Di hilbijartinên heft Hezranê da li Bakurê Kurdistanê AK Parti û HDP wekî du partiyên sereke hevrikiyê dikin. Partiya Komariya Gel CHP demekî dirêjê ku li Bakurê Kurdistanê nikarî serkeftinekî berbiçav bi dest bixe. CHP di hilbijartinên borî da tenê li bajarên Dêrsim, Entap û Semsûrê parlamenter bi dest xistibûn. Rêveberên CHP dibêjin di hilbijartinên heft Hezranê da partiya wan dê li Bakurê Kurdistanê hejmara parlamenterên xwe zêde bike. Cumhuriyet Halk Partisi'ni hatırlayın. Bundan birkaç sene evvel oralara gidemiyordu bile. CHP de hilbijartina da dengên Kurdan bi dest bîne. Beriya niha CHP netkarî li herê mexebatên xwe bimeşîne. Niha rewş newsaye. Li hemû bajarên Rojava û Başûr Rojavayê Tirkiye namzetên CHP hene. Dengên CHP de gelek zêde bibin. Hûn rewşa wê herêmê dizanin. Rewş li wê derê gelek nazik e. Di bernameya me de çareseriya meseleya Kurdan ciyekî berfireh digire. Sosyal Demokrat Kitle Partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi olacaktır. Rêveberên CHP iddia dikin ku beyannameya CHP'ye hilbijartinan dê ji aliyê Kurdan ve ji werê qebûl kirin û Kurd jî dê hêdî berê xwe bidin CHP. Türkiye'nin artık lokal kültürlere, etnik anlayışlara... Li Tirkiyeyê serdema siyaseta nasnameya netewî, olî û nijadî bi dawî hatiye. CHP jî dikare li seranserê Tirkiye xwe zêdetir bike. û ez bawerim dê li Rojava û Başûr Rojavayê Tirkiye jî gel berê xwe bide CHP. CHP dê ji bo wan jî bibe bersiv. CHP hêvî dike ku rêbazeke nû û adilane bê bicî kirin. Yeni bir sistemin gelmesini arzulamaktadır. Lê çavderên ku CHP bi nêzîkî ve dişopînin wekî rêveberên CHP nafikirin. Çavder dibêjin CHP bi namzetên bihêz tenê dikare li çend navendan serkeftinên biçûk bi dest bîne. Orada çok böyle belki de Kürtlerin ikna olabileceği. Ez bawer nakim ku Kurd bi vê bername dengê xwe bidin CHP. CHP nikare Kurdan qane bike. Lê dibe ku çend navendan çend serkeftinên biçûk bi dest bîne. Mesela li Rihayê dibe ku parlamenterekî yan jî du duyan bi dest bixe. Lê bi giştî Kurd piştgiriya CHP nakin. Örnek Urfa'dır. Li Tirkiye roja heft Hezranê 5.4 milyon hilbijer dê ji bo hilbijartina 505 parlamenteran deng bidin. CHP hevî dike ku di hilbijartinên heft Hezranê li Bakurê Kurdistanê hêza xwe zêde bike. Lê li gorî şiroveyên çavderan û encamên rapirsiyan nayepayîn ku CHP li Bakurê Kurdistanê dengekî baş bi dest bixe. Kemal Avcı, Rudav, Enx.